طبعا اليوم تم هەلبەت ئیرۆ کۆنفەرانسا ڕۆژنامەوانیە یا تایبەت بە مەسوومە ئەندامên Encûmena Gel a ku ji aliyê rêzdar serokkomar ve hatibû derxistin hat lidaxistin. Piştî ku me hilbijartin li parêzgehên Sûriyê encam dan. Îro sêyeka temamkera endamên Encûmena Gel hat ragihandin. Vê sêyekê hemû pêkhateyên civaka Sûriyê li gorî pisporiyan çi yasa nes bin çi endaziyar bijîşk, rûspî û maxûl bin li xwe girt. Her wiha di vê sêyekê de tekezî li ser nûneratiya jinan hat kirin. û bi rastî jî tekezî li ser koma ji wan kesan hat kirin ku ji ber tawanên rejîma berê êşkişandine. Bi taybetî kesûkarên şehîdan, rizgarbûyên ji girtîgehan û rizgarbûyên ji komkujiyên kîmyayî. Weke ku hûn dizanin gelê Sûriyê gelekî dewlemend e bi kesatiyên niştimanî. û kesên ku di şoreşa Sûriyê û rûxandina rejîmê de roleke wan a berbiçav hebû. Sêyeka temamker tekezî li ser kesatiyan kir da ku bi rêya cihêrengiya pisporiyan roleke wan di karê encûmenê de hebe. û balê bikişîne ser gelek mijarên ku girîngin ji bo karê desthilata cîbîjîkar û desthilata dadwerî. Bi awayekî ku beşdarî di pêvajoya avakirina damezîner a rast de bike, ya ku ji bo avakirina saziyên Sûriyê bi awayekî rast pêwîst e. Bi taybetî ku rola encûmenê di rojên pêş de dê li ser rola yasadanînê ve. Ya ku taybet e bi pejirandin û pesendkirina yasa û rêzîknameyên ku karê van desthilatan birêve dibin, di destpêkê de li ser rola yasadanînê ne. Bi pêvajoya pejirandin û pêşniyarkirina yasa û rêznameyên ku karê desthilatên din birêve dibin. Her wiha, rola çavdêyiyê, pesendkirina budceya giştî û pesendkirina peymanên navdewletî jî heye. Di konferansê de her wiha rûniştina yekem a vekirina Encûmena Gel hat ragihandin. Ev rûniştin dê du beşan li xwe bigire. Beşa yekem sondxwarina hemû endamên Encûmena Gel e û beşa duyem jî pêvajoya hilbijartina desteya serokatiyê ye. Piştre jî serokê hilbijartiyê Encûmena Gel dê komîteya taybet a danîna peyrewa navxweyî ya karê Encûmena Gel a Sûriyê ya Birêzbêk bîne. û tê de tekezî li ser sêyeka temamker a proseya hilbijartinan hat kirin.